Ayetek û ibretek gelê misilmanan. Ayeta me hîro Sûretul Cum'a, Cum'a sûresê de. Xwedê Tealan çi di wê ayetê de dibêje? Em çi ibretê jê rakin? Xwedê Tealan ser qewmê Benî Îsraîl ê Yahûdiyan zemanê Mûsa eleyhî selam wextê ku Tewrat daxiste ser wan de, wana bihîst û xwend gulê nekir. Xwedê Tealan çi urnegê dide me? Çi mîsalê dide wana ser wan dibêje? Dibê, Metelul-lezîne hummilut-tewrate thumme lem yehmilûha. Me Tewrat daxiste ser wan de. Wana jî barî Tewratê ranekir. Bihîstin, xwendin, gulê nekirin. Ê ya Rabbî, ewna bînê çi ne? Ewana bînê keran in haşa Xwedê Teal bî. Îhanê ku Tewrat ser wan de daketî, gulê nekirin, bihîstin û xwendin, gulê nekirin, ewana bînê keran in haşa. Ker, çi kitabê bi qedr û qîmet li ser piştê bê. Ma zanê çi tê de heye? Tê tune li eno fehmê xwe tune, mîjiyê xwe tune. Fayde ji wa tiştî nabînê. Divê ewana jî me kitab daxiste ser wana, kitabê ku wana xelas dike, hîdayete dide pêş wan, wana fayde jê nedî, hişê wan bînî hişê keran in. Ji keran wêdatir in Xwedê Teala di Quranê Ezîm de. Bi'se metelul qewmillezîne kezzebû biayatîllah. Va çiqas qewmekî ney rind e. Ayetê Xwedê Tealan înkar kirin, bihîstin û gulê nekirin, xwendin û gulê nekirin gelê misilmanan. Va Benî Îsraîl re got, Va heger ev wan re gotibe ê me jî niha Quran e. Çiqas însan hene Quranê dibîsin û gulê nakin. Dixwînin û li pê narin. Ku ewna jî gulê nekin, gur Quranê nemeşin, ewna jî haşe bînê keran in. Li eno ker ku çiqas kitabeke bi qedr û qîmet bê, li ser piştê bê, ew nizane çi di wê kitabê de yê faîde jî nabîne. Ey însane Quranê bixwînê û bibîsê ku heger li pê nerê, bi'se meselul qewmillezîne kezzebû biayatîllah. Ew qewmekî, miletekî cem Xwedê Teala bê qedr û bê qîmet e. Ew qewmekî neyrind e. Fe Xwedê Teala me ji wan neke, me bike ew însanê ku Quranê dibîsin û li pê darin ewê ku Quranê de Xwedê Teala medhe wan kirî, medhe wa însanê ku Quranê dibîsin û li pê darin me ji wan bike. Înşeallah. Anê dibîsin û li pê darin me ji wan bike. Înşeallah.